Hosteyek li bajarê Amedê şikilde de kundirên avê li kolanê navçeya Rezan a Amedê di kargeyek piçûk de hosteyek 62 salî bi salayê ji kundirên avê, lampe, mîsîn, zembîl û kelûperên xemlandinê çê dike. Hoste amaje pê dike ku şikildayîna kundiran hunereke çandê ye. Berê niha kundir ji bo muhafazakirina zexreyan an wekî cergê avê hatiye bikaranîn. Lê niha dibe lampeyên ronahiyê. Berê av serê xwe dişuştin, dirs qariştirmiş dikirin. Daha berê evalê wê jî yani ê mezin mezet baharat dixistin navê. Ana viyara dibêjin su qabaxî dibêjin. Su qabaxî yani ne kundirek çeşîk ye. Ana wexta viya nû datînin wexta teze be şînayî tê xwarin. Pelê wî jî dolme çê dikin, eyn dolme çê dikin. Vana turşi jî çê dikin. Yani piçûk êvan wenî wexta daha teze çê dibe turşi çê dikin. Vana sonbaharê de wexta ziwa dibin tên vî halê. Em bekletmiş dikin em xalkê wan radikin wexta tê pir gemarî têjmen. Mesela hem hundirê pir gemarî hem jî dervayî pir gemarî ye. Em her du alî jî paqij dikin, em bekletmiş dikin wexta dibe we teqte ew şaxî şême dibîne. Hostê di kargeha xwe de ewlê neqşan li ser kundira xêz dike, dûvre yek bi yek qul dike, dûvre jî bi moryan dixemilîne. Hostê dibêje ji bo berdewamiya vê hunerê divê qurs ve bibin, nifşên nû xwe fêrî vê hunerê bikin. Hanîtina wan de mesele zor. Ez dixwazim bera însanê me ji li vir bielimin. En azan ez kundir derva neynim. Meraklî heval zarok jî derkevin ya da însan derkevin. Herkes baxça xwe, tarla xwe de deyne. En az li vir jî senatkî derkeve. Çünkü van insana li vir geçma mala xwe jî dikin. Ez jî dixwazim vî senat bera li vir geliştirmişkim. Dewam abiye be en azan însan bielimin. Ezan halk eğitim merkezi müracaat kirime devlet üzeri ser devlet üzeri insanı me vakten bu xazın direktörün halk eğitim merkezi bejin ki em su qabağı işleme kursu em dixwazin ev çağı avcı bamın bikin. Kundirên ku di destê hosteyê de bûne zembîl, bûne sulavkên xemlandinê, an jî bûne çireya şevan, dîmenên bêhempa derdixîne holê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.